Temaşevanên hêja û birêz em niha dîsa bi bernameyeke din li ser ekranên we ne. Di programê berê de me behsa bi baweriyê rizgarbûn û azadbûna ji gunehê em li ser wê sekinîbûn. Îro jî dîsa em ê bi baweriyê rizgarbûn û azadbûna ji şeytan em ê îro li wî binêrin. Bawer im yanî êdî çawa ku ez nikaribim rojek bê te derbas bikim ku sebra min nayê, ez bawer im ku temaşevan jî êdî hînê te bûne ku wexta te dibînin, rûyê te dibînin, ez bawer im ku ew jî gelek şa ne. Bi rastî ez jî gelek şa me ku dikarim merivan re xizmetiyê bikim. Ne tenê miletê xwe re lê bi çi zimanî hebe, çi zimanî ez dikarim ez hazir im û şa me ku bona rizgarbûna ruhê wan, wan re xizmetiyê bikim. Belê em gelek spasdar in ku Xudan ev fersend da me. Li vir gotineke Îsa Mesîh heye. Dixwazim bixwînim. Kerem. Li wir serê 26 ayeta 17 18. Dibe vaye ez te dişînime nava wan ku çavên wan wekî ji taristaniyê ber bi ronayê û ji hukmê şeytan ber bi ber bi Xwedê vegerînî ku bi wê baweriya ser min gunehên wan bêne bexşandinê û tevî civata min xweypar bin. Belê. Eva li ser vê ez dixwazim ji kerema xwe tu hinek Belê ew gotin Xudan li Pawlos re got. Ew yekî isa bû ku miqabilî Îsa disekinî, Îsa Mesîh disekinî. Belê. Lê rojek ku çû ew bona wê rojê dibêje. Rojek ku ew dîsa diçû bajarekî din yanî bawermenda bîne bavêje hepsê. Rêba ji ezmên da Îsa wî va kevş bû bi curê ronayîkê. Û ew ket, ket tevî hevalên xwe bû. Çavê wî kor bûn, paşê sê roja şûnda dua Îsa kir. Belê. Ma Xwedê tevî Xwedê nasekî. Û çavê wî dîsa vebûn. Vebûn lê ev wan giliya dibêje, wan gotina dibêje ku Îsa ev gotin min ra got lê vira ewa min ça dibê fikra min çû ser van her du yekan. Ku ji tariyê yan taristaniyê ber bi ronayê ji şeytan ber bi Xwedê vegerin. Belê. Demek Rastî ev e. Meriv xwe dernaxe lê bê hemdî xwe heger dûrî Xwedê ye ew şeytan re xizmetê dike. Ew tariyê re xizmetê dike. Ji bo wekî Xweda naxwaze meriv bimînin bindest. Destê şeytan û destê tariyê de. Em bêjin şixulên xirab de fikir nêt karên ber bi mirinê. Pawlos da dibê here gotinê min mizgînan bide wan ku bi baweriya ser navê min. Baweriya ser navê tu kesî meriva ji şeytan azad nake. Lê baweriya ser navê Îsa meriva ji şeytan azad dike. Ku bi baweriya ser navê min ji tariyê ber bi ronayê bên, ji şeytan ber bi padşatiya Xwedê bên. Min programa da gelek cara gotiye Tobeyî ev e, ji şeytan, ji taristanê, ji gune vegerin ber bi Xwedê ku Xwedê re xizmetê bikin. Çimkî dijminê merivan hem şeytan e, gune jî sirya xwe da. Eva kerema Xwedê ye. Ev azaya vî cureyî tu baweriyê da tune. Meriv ji gune aza be, ji şeytan aza be. Binê Efesî serê şeşa em ji kaxaza Efesî re nama Efesî re şandî serê şeşa rêza deha heta donzde lê gelek dirêj e ev pirs. Pêşniyara ku dibêje Pawlos lê Ez du hejmara em bijin nimûna dixwazim bixwînim. Divê de dibêje de îdî birano zoraya Xwedê hildin zoraya karebûna wî. Dibêje. Sîlehê yanî çekên Xwedê li xak in ku hûn bikaribin miqabilî hunerên şeytan bisekinin. Çimkî şerê me ne miqabilî xûn û goşt e lê miqabilî serwêrtî û hikûmetiyan e, miqabilî mînên vê dinyayê ye tarî ye û ordiyên ruhanî ye xirab e yên ku li ezmên de ne, yê ku ruhanî ne. Mes şeytan pêş de ku şeytan û ew melekên milaketên tevî wî. Demek rast e em aza bûne bi xwîna Îsa. Lê Her tişt wextê wî heye. Hinek dibêjin Xwedê çima şeytan nabêje gelê bêbin. Mesele cên dabûnê yan korê. Ez dibêjim kitêba pîroz de nivîsare her tişt wextê wî heye. Na min got mesele gelê milet hene, miletê me ji gelek ha kulma şeytan dane. Bêfehmiya xwe, bi nezantiya xwe ketine destê şeytan, xizmetê wî re dikin. Min got lê pê xaçê Îsa Xwedê destê wî ha vekiriye. Nava destê wî de ne. Xwedê divê ji şeytan çawa te xand Pawlos re got. Ji şeytan ber bi Xwedê werin. Heger Xwedê zû wî bavêje şeytan xulamê wî xizmetkarê wî ji wê pê re herine gelê bêbin gola agirî. Lê Xwedê meriva hez dike divê min dest wî vekirî hukûmê wî şikênandiye. Wext daye zeman daye. Hûn derketin derketin na kê derket derket wê rizgar be kê derneket wê li wî re here gola agirî. Xwedan mecal daye em azayê bibînin çimkî çima şeytan hinek dibin lê çima şeytan nikare rizgar be. Divê ewî hilbijartiye heta hatê miqabilî Xwedê bisekine lema rizgariya wî nîne. Em jî mîna wî nîbinin derê be vegerin ber bi Xwedê. Vir divê sîlehên Xwedê xakin ku bikaribin ber hunerê şeytan bisekinin. Mîrê cin. Binêre miletê me hinek, gelek, ne hinek, carna sîlehê Xwedê li nadin ku ber şeytan şer bikin. Ew bi curê xwe dixwazin miqabil bikin. Mesele tiştekî xirab heye, dibê hesin bikine binê serê wî, nan bikine ber serê zarokê, bira şeytan dûr be. Nizam kaxaz benika çêdikin, tiştê hê xirab dikin. Hatine xapandinê yanî cin ji hesin ditirse. Tobe be. Hesin bitirse hesin nade destê we hev bikujin. Demek ew bi cûrê xwe ne bi sîlehê Xwedê ne bi çekên Xwedê. Li Pawlos dibe bi çekên Xwedê tenê tu dikarî be şeytan şerkî wekî mayîn tu nikarî. Belê. Ev çekên Xwedê çi ne? Gava em dixûnin, dûmayê dikin, dirêj e ji bo yekê min got ewa parça gele dirêj e. Ez çend tişta ku bîr bînim bêjim. Mesele divê hezkirinê li xakin. Mesele gumana kumê gumanê, kumzirehê gumanê dane serê xwe yanî gumana xwe ji Xwedê nebirin. Mertala baweriyê hildin dest xwe yanî gava tu Îsa bawer dikî ew te re dibe mertal gulê Cin yanî tîr kevanê cin ku lê dixe te nakeve. Bi baweriyê nayê te nakeve. Demek ev e. Gumana Xwedê hebe nava dilê serê te de, dilê te de, hezkirina Xwedê hebe, bawerî hebe. Divê dibêje bila rastî dilê we de divê qayîşa rastiyê pişta xwe girêdin. Solê em bêjin pêlavê haziriyê, haziriya Xizmetiya mizgîniyê li xakin yanî hûn hazir bin mizgînî bona mizgîniyê xizmetiyê bikin. Sîlahê Xwedê ne bona kuştinê ne. Bona jiyînê ne. Me got bawerî, hezkirin, guman, rastî, haziriya xizmetiyê û tiştên bi wan. Şeytan ji van ditirse. Şeytan ji pîroziyê ditirse. Ji baweriyê ditirse. Ji gumana hildava Xwedê de ditirse. Û gotina Xwedê hildin ku mîna şûr ber şeytan sekiniye gotina Xwedan. Çima? Çaxê derewê hînkirin. Hînkirinên derew, derewê şeytan tên, gava tu xebera Xwedê zanî, dibêje ev ez vê qebûl nakim. Êdî tu wê da dikî ew çi şeytan avî te aliyê te ku bikeve dilê te yanî îmana te biguhêze, baweriya te biguhêze, gumana te biguhêze. Lê gava tu xebera Xwedê zanî, eva divê şûrê ruh e. Gotina mizgîniyê, nivîsarê pîroz. Eva şûr e ku ber şeytan disekine. Wisa Xwedê me rêberiya me dike. Hinek Xwedê bawer nakin divê lê wekî dijmin bê, halê me yê ça be. Çima tu bê Xwedê yî, bê xwe yî, dijmin bê tu ji hema bisekine bila serê te jêkin. Hinek dibêjin îmana me yê heqa sal, heqa hezar sal, eva mesele miletê me yê Êzdîxanê dibêjin eva qirra heftê çara ye hate serê me. Lê gelo hûn nafikirin çima 74 cara hûn bêxay bûne? Ez dibêjim zanî min re çawa lazim e. Wisa lazim e Çawa Xwedê pêşkariyan bike bi Încîlê gotiye îdî ez hûr nakim. Din cî hebû Dawid pêxember, Dawid padşa diçû, Xwedê digot rabe şer bike. Cî hebû digot tu alîkî da bisin şeriya min e. Pêşîkariya Xwedê hebû. Rêberiya Xwedê hebû. Belê. Hûn çima nabînin îmana Xwedê kanê ku Xwedê me xwe bike. We îmana xwe daye ser meleka. Em meleka re nadin kifiriya. Ne karê min ez kifirî bikim meleka re. Lê melek nabe weke Xwedê. Na miletê me rêberiya Xwedan hiştine rêberiya meleka qebûl dikin. Û carna ji zanîn çi dibêjin? Dibê hineka bavê xwe hiştiye bavê xelqê dihebînin. Yanî hebandina Êzdîxanê hiştine, melekê me hiştine pey Xwedê nasa diçin. Ez bim zanîn ça miletê me berê berê de serê serî de gotiye bavekî me heye Xwedê, Xwedanekî me heye Xwedê. We bavê xwe hiştiye û melek dihebin we tirê melek bavê we ye. Gava cemata Xwedê, gudariya Xwedê dikir, Xwedê bona wan dikire şer. Misirê da çek neda mesele İsraîliyan. Lê Xwedê issa Firavun xist, Firavun lava dikir, reca dikir, digot derên herin. Xwedan gotiye jî İsraîlê re digot salê sê cara hemû mêr, hemû zarên kurîn herine Urşelîmê hebandinê. Digot netirse, nebêje lê wekî em hemû mêr her dera çar aliyê welat rabin her Urşelîmê lê ku dijmin hicûmî ser me bike ve halê malê me ça bin got Xwedê we ser bona we sekiniye. Netirsin Xwedê nahêle hicûmî ser me bike. Lê gava İsraîliyan gune dikir Xwedê dihîşt dijmin herin ser wan. Demek riya dijmin vedibe hingê çaxê ez gunan dikim. Lê çaxê em gudariya Xwedan bikin, gudariya İsa Mesîh bikin, Xwedan ber dijminê me disekine. Rizgariya miletê me destê İsa Mesîh de ye. Xwedê zanî çi dibêje. Divê gelek caran min dest xwe dirêjî te kir, te qebûl nekir. Min deng da te, gazî te kir, te gaziya min hilneda. Min îdî nava bajêr, nava gundan, nava malê, na her dera min gazî te kir. Te gudariya min nekir, te gotina min rema min wê davît. Dibe ez ê jî bihêlim, roja te ê tengasî wê bê, tê gazî min ki ez caba te nadim, bersiva te nadim. Miletê me nizam çima ew cinê wan cina dixe, qebûl dikin. İsayê ku bona wan bûye qurban wan rizgar ke qebûl nakin. Ev çi hewal e? Ji bo wê yekê ev çi ye? Bira miletê me bitirse. Ez reca ji Xwedê dikim ku miletê me çavê ruhê wan vebe İsa qebûl kin. Bira bitirse ku careke din Xwedê dest xwe ji ser wan hilnede. Ku hilde tu kes tu welat tu padşatî wan nikare xay bike. Berê temaşevanên hêja em ber bi dawiya bernama xwe hatin. Bi bernameyeke din de dîsa em ê bi hev re di xweşiyê de bin. Thank you.